Xwedê Teala Ezze we Cel gotî min zilm heram kirî li ser nefsê xwe, li ser we jî heram kirî zilmê li hevdin mekin yanî. Dînê me yê Îslamê de memnû e însanî misilman li birayê xwe yê misilman xe yanî. Îza iqtetele musliman el qatil wel meqtul fî nar hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam wanî dibêje. Em îdane dikin, îstînkar dikin hicûmê dewletê Tirkê li ser gelê me yê Rojava û rojane êrîşê xwe li milet dixîne yanî li însanê bîrê dixîne, însanê sivîl dixîne. Em îstînkar dikin, îdane dikin hicûmê wana li ser gelê me yê Kurd Rojava yanî. Em jî şe'bek li ser erde, heqê me jî heye li ser erde min ezmîn yanî wek şe'ûbê alemê din giştî yanî. Bi sebebê vî zimanî hicûme me dike dixwaze me neyêle. Manê eskerî hatî, ew siyasetekê hatiye, ew ne xayê xwe ne siyaset e û ne eskerî ye. Xayê xwe xeribûna bajêr e. Xayê xwe jî bilexiş jî şeme şerq Sûrî ye ku jiyana însanan tê de. Bilexiş jî însan em bê pir jî ku li ser însanê bi emir mezin, zarokê çûk, jinê bi jinan ve ku dixwaze we înharî bi wan de bişkîne, we tirse, we xofê di hundirî wan de çê bike. Yanî hîro li cî ne lê dixîne ye meselen cî kerebe de lê dixîne ye, cî em bê xazatan de lê dixîne ye, cî ave de lê dixîne ye. Mana to çi ye? Naxwaze teayuş di hundir vir de çê bibe, îşet çê bibe, însan îş bibe ye. Dixwaze tim tirse hundirî va însanan ke. Milet ji bajêr hecirkirin bide ye.